Îro Şemiyê 13 Çile di dema berbangê de artêşa Tirkiyeyê bi balafirên şer du dever li navçeya Tirbespiyê û Dêrikê armanc girt. Li navçeya Tirbespiyê zeviya petrolê ya El Odê her wiha zerba hatin armanckirin li gundewarê Tirbespiyê, li gundewarên Dêrikê jî li Bendava Başûtê hate armanckirin. Rêveberiya Xweser heta niha ti agahî derbarê windahiyên canî de nedane, lê windahiyên zirarên madî çêbûne. Rêveberiya Xweser li aliyekî din bi daxuyaniyeke ew êrîş şermezar kirin û di daxuyaniyê de got ku armanca êrîşên Tirkiyeyê ku ewlehiya deverê têk bibe. Di daxuyaniyê de jî hate gotin ku xebatên wan li gel Koalîsyona Neteweyî di şerê dijî DAIŞ'ê de bi rêka van êrîşan zirareke mezin dibîne. Li aliyekî din Rêveberiya Xweser bang li Rûsya û Amerîka kir ku fişarê li Tirkiyeyê bikin da ku van êrîşan rawestîne. Li aliyekî din li gelek bajaran Kurdên Sûriyê daketin kolanê li dijî van êrîşan. Li Amûdê, li Qamişlo, li Hesekê, li Dêrikê daketin kolanê. Li Qamişlo jî bi sedan daketin kolanê tevî rewşa baran û sermê ew êrîş şermezar kirin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.